da traktörüm buradan enkazdan çıktı. Dışava şişi sıbata sarı bir berfte ve ertheşek diltazin jisade note vigundi ruhiya. Ev günde büyük nacar serbin avçaya bazarcıha parezgaha Mareşa Bakure Kurdistaniye. Her maleki çirukek trajik lipey hoştiye. Nihalivir, rövşte asteki deyeku jiyan ravastiya be u peyvistiya halke be her pediviyeke jiyani heye. Eşim işine gidiyordu. Beri hevjine min de çukar, min jili mali ul ajalan dinari. Min ajalin xodu dotunu, şirevan de frut. Lenha jiyan ravastiya ye. Emni karın tıştaki bikin. Berhemi menayin frutin. Kes nakara. Dabara men nine. Roşa meci bvi avayye. Du zaruk û hevjînê vê jina sû heft salî ku li ser kavilê mala xwe ya herifî digirî di erdhejê de canê xwe ji dest dane û ew jî bi birîndarî rizgar bûye. Ti tiştê wê nemaye. Di vê sermayê de bi vê şimika qetiyayî maye û dibêje ew ji bo zarokên xwe yên sax mane ne çare li ber xwe bide. Jiyana xwe dîsan ava bike û daxwaza alîkariyê dike. 6 çocuk annesiydim. Ez dayika şeş zarokan bûm. Du zarokê min û hevjînê min canê xwe ji dest dan. Çar jîmane. Ez çi bikim? Xwedê careke din karesateke wiha nîşa me nede. Gelekî zehmet e. Yê dîtî dizane û yê nedîtî nizane. Bû bikarin ji birînên xelkê vî gundî re bibin derman û kêmek be jî xelkê vî gundî hest bi tenêbûnê nekin kûmeke ciwanên ku berberin ji parêzgeha dîlokê hatine porê van mexdûrên erdhejê tiraj dikin. Em bi awayeke xwebexş hatine gundê Buyok Necariyê ser bi parêzgeha Pazarçika Mereşê. Em bi awayeke xwebexş hemşarî û birayên xwe tiraj dikin. Em dixwazin ji pêwîstiyên wan re bibin bersiv. Êşa li vê derê gelek mezin ew em nikarin bi kesê re parve bikin. Her çi qas niha çend konteyner ji vî gundî re hatine şandin, lê xelkê gund gazina ji belavkirina tiştan a nedadmend dikin. Li gurî agahiyên fermî heta niha di erdheja Mereşê de 46104 kesan canê xwe ji dest dane. Bi 10000 kes birîndar û bêmal mane. Li gundê Büyük Nacar jî ku niştecîyên wê berî erdhejê 2000 kes bûn, 120 kesan canê xwe ji dest dane.